Cihê ku ji dildarên wênekêşiyê re pêwîst, Gewer. Li navçeya Gewera ya Culemêrgê dîmenê qarpostalî yê Çiyayê Cîlo û Deştê bi cureyên xwe yên nebat û ajalan ên endemîk jî bo dildarên wênekêşiya amator û profesyonel bûye cihê bêkêmasî. Çiyayên Cîloyê ku di navbera sînorên Başûr, Bakur û Rojhelatê de ye, bi qamîşên xwe yên nihêle, dîmenên bêhempa û nebatên kesk mêwandariya gelek turîstên û xwecihî û biyanê dike. Çetin Yildiz ku 20 sal in li Geverê wênekêşiyekî profesyonel e. Her demsal ji bo wê girîng e. Ji bo ku welatê xwe û bedewiyên xwe ve cîhanê bide naskirin salan e dixebitît. Hemû sala van çaxan ez hewalê xwe têne wan rexane em wêneyên kulîlkan dikêşin, xwezaya xwe dikêşin, deşt û çiyan dikêşin. Em zanin memleketê me memlekete gelek xweş e. Em hez dikin welatê xwe, memleketê xwe xudan derkevin ku miletê me jî xudan derkevît. Ber vê çendê em wêneyan dikêşin, vîdeoyan dikêşin, medya civakî de parve dikin. Memleketê me na dilê me de wekî biheşt e ku em zanin jî rastî jî ev e. Çetin Yildiz dibêjît ku salan e welatê me deşt zozan û gelê me xirab hatiye nasandin. Êdî bes e, em warê me, bajarê me, xelkê me jîhatiyê xwe ve denenasîn. Senar Salih, Kurdistan 24, Gever.